Em ji xeta xwe şerqî ji asayîşa Çelebî em bi rê ketin. Em hêda hêda me bi xwe re zate yanî parastina xwe dikir û me şer jî bi dijmin re dikir û em hêdî hêdî ber ve Kobaniyê dihatin. Zate em hatin li gundê Qişlê, li tepê Qişlê em teqrîben em sê rojan ew çar rojan man. Mayîna me ji bo ku ino bajar hazir bibe ji şer re. Hevalan bajar di hev re qul dikir. Xaniyên bajêr, hewşên bajêr, bajar haziretî dikirin, yanî haziretiya bajêr dikirin ji bo şerê şaran, yanî şerê hindirî, şerê şaran dikirin. Em çar rojan ez bawer dikim em li wê derkê man. Em wekî asayîş çar rojan li derkê man. Dû re hevalan em bana me kir gowerin. Gowerine hindir bajêr ji ber ku ê parastina hindirî ne. Em hatin, em hatin zatê vaya asayîşa me merkezî bû. Asayîşa giştî bû. Li vê derkê niha cî wê rehba zat ji xwe. Li vê derkê qapiyê xwe yê reîsî bû. Qapiyê yekemîn ê asayîşê bû. Em li vê derkê diman, zatê me nobeta xwe li vir diguhêrî, me heval ferz dikirin dişandine cebhan. Hevalên asayîşê me dişandine cebhan, cebha şerqî ya xerbî hinda îzaê. Meselen li kê derkê dihate xwestin yanî ku muazere gerek bû ya kêmasî di di cebhê de hebû, hevalên asayîşê diçûn piştgirî ji bo hevalan dikirin, cebha duyemîn li pişt hevalan disekinîn zatê. Li vê derkê em demekî man yanî em di bîstî meha neh de û heya ku îdina asayîş dest me çû em li vê derê bûn. Zate em diçûn diçûne cebhan em bi rokê di du rojan li cebhê jî diman.